Li sala 2015 de çendîn bûyerên cuda cuda rûy dan, mîna kardanên baş û xirab. Li destpêka sala 2015 de Sefîra Aştiyê û Stêra Cîhanî ya bi nav û deng, Angelina Jolie, seredana kempa Xankê kir ku dikevîte başûrê rojavayê bajarê Duhokê. Li wêrêş nêzîk ve haydarî rewşa awarên Êzdî bû û soz da bi hemî şiyanên xwe ve harîkariya awaran biket, ji ber ku ewî demî di rewşeka here xirab da bûn. Projek hate pejirandin di navbera hikûmeta Elmanya û Herêma Kurdistanê ji bo wê çendê kiç û jinên Êzdî ewên ji destê DAIŞ qurtal bûyn li welatê Elmanya çareseriya derûnî bo bihête kirin bo mawê du salan. Ev ca yekem karwanê wan li rêkeftî 25 î meha pênca 2015 de ji Pirizgeha Lalişa Noranî bo Firokxana Hewlêra Nîvdewletî bi rê ketin. Li rêkeftî 25 î meha hefta 2015 dan bo yekem car piştî agirbest di navbera PKK û hikûmeta Tirkiya de dawî hatî, firokên Tirkiya sinorê Herêma Kurdistanê bordûman kir bi mebesta hebûna gerîlayên PKK li devera Nêrwe û Rêkan û Berwarî Bala û nêzîk senterê qeza Amêdiyê ku dikevine sinorê parêzgeha Duhokê. O tu dibînî gundî çilekî, hulekî ye. Dor û borê me nehêla, bîsta nehêlan. Enî meîşetê me hemî têk da. Her wesa li meha heşt ya sala 2015 dan pitirî 60 cenazên gorên bi kom ewên li nahiya Sinûnê hatine aşkerakirin ser bi qeza Şengal ve bi rêwresmekê leşkerî hatine veşartin bi amadebûna Nêçîrvan Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Bi her bihayekê bît em dê Şingarê û hemî devera Şingarê rizgar keyn. Şingar dê vegerê teve ser Herêma Kurdistanê. Belê ji bûyerên here giring rûydayn di sala 2015 dan rizgarkirina bajarê Şengalê bûye ji layê hêzên pêşmergeyî û firokên hevpeymanan ku li sê mîhweran hêriş kire ser çekdarên DAIŞ li rojhelatî mîhwerê Herdan û Rojava, mîhwerê Gabara û mîhwerê senterê bajarê Şengalê. Lewma bû sedema vekişandina çekdarên Dewleta Îslamî ji bajarê Şengalê. Action! Bo yekem car filmekê sînemayî bi navê Reşeba bi karesata Şengalê hat encamdan ji derhênana Hesên Hesen û berhemhênana Mihemed Begdaş. Ev filme li sala 2015 dan bi dawî hat û dihête hejmartin yekem filmê sînemayî bi karesata Êzdiyan.